Roja xêr temaşanên hêja, çawa dibînin em ber ziyareta me, wera programekî dixwazin hazir kin, hinekî bînin rewşa vira çawa ne, ji xul tê kirin, îdî avakirina dora ziyaretê dîsa dest pê bûye piştî vî karantînê. Wisa jî em ê nekî dora ziyaret yanî binêrin çi gundê nêzîk e yan avayî û malê nêzdî hene em ê bibine mêvanê wan jî hinekî behsa wan bikin. Bimînin tevî me em ê programekî balkêş wera ava kin. Em wedekî dirêj karantînê de bûn. Wekî me gişta jî zanibû nexweşî çi ye, xebat dane sekinandinê. Lê niha me xebata xwe dîsa dest pê kiriye. Xebata me gelek şixulê me hene, gelek şixulê me yê bêne kirinê dîsa şixul nasene, şixulê bê kirinê. Niha çi tê kirin? Yanî halê Niha bivîne eva du rê hene wekî wê bêne berva ziyaretê. Her di rê jî tên dikevine derê ziyaretê. Her di rê jî lola hev gerî bê kirinê serê jorê hetanî jêrê eva kevirê salnîk em dibêjin ew bê bazaltkirinê kevir bê wekî çi cûre eva rûya hate kirinê sa jî ew rûya bi gerî bê kirinê. Îro xebata me dest pê bûye eva yekê mê de me xebat dest pê kiriye xebata xwe dikin. Ev min re zemzan wekî kengê ziyaret çêdikirin ava dikirin. Vira yanî cî hatibû çêkirin kî derê makîne dixeftîn yanî ew kes kevir dibirîn û hazir dikin. Niha dîsa ew tişta dixefte yan Erê dîsa ewa dixebite, dîsa ewa fabrîka ça cure merî bijî em dibêjin sêxinek dibêjin fabrîka. Ew fabrîka dîsa dixebite, dîsa jî hana ew ê korona vîrusê de hate sekrandinê lê niha dîsa yekê mê de hatine xebatê. Dîsa em karê xwe dikin, kevirê xwe dibirin, em hemû şixulî jî dikin wira. Yanî wade kê ye çiqas wade be hûn ê bîne serî ji xwe? Wade zanî çi cûr e? Wade em dixwazin bîne serî lê wira dîsa heye şixul dibe em bê şixul dîsa ber derkeve em weka nexweşiyê hemû tişt heye em niha nizanin sivê wê çi cûr re be. Lê wade em nikarin bêjin lê em ew dikin wekî em zû xilas kin. Yanî em hergê binêrin tomerî not 99 selev hazir e. Erê 99 selev hazir. Rahmetî Ap Mirza hemû tişt çêkir. Me bêje gişk hazir e, ma yê me dora wî ne rast kirin û xilas. Yan dîsa tişt heye ser Na dîsa jî Xwedê sihet qewatê bide kurê wî, Xwedê mirazê wan bike. Ewana paşî Mîrze deqekê nedane sekinandinê, şixul gele nivîşka mabû, gele pirs mabûn wekî xwe xwe dine sêrî xwe şixul dikin. Malya van wan re wekî hemû tişt jî ewana Ça borc dane stûyê xwe gerî bikin û dikin jî. Şixul gele heye, şixul êpêce şixul heye. Bibîne paşî mirina Mîrze gele cî nivîşkan mabû me pê re negihand. Nava sê sala de me eva tesmîl kir niha hesab dikî wekî dewletê. Dewlet çê dike dîsa nava sê sala de pê re nagîne. Erê lê pê re me gihand nivîşkanê wê hebûn. Xwedê mirazê kurê wî bike wekî guhdanê de dikin û wê bikin çi lazim e sava miletê xwe sekinîne. Ap Miraz, gelo em ê zûtirekî yan evî salî yan salê der pêşiya me wekî bên em ê tiştê teze vir bivînin tiştê nû yanî heyata ziyaretê de tiştê. Wê bê û gele tişt ew têne hêkel têne çêkirinê gele pirsê hetanî ciyê vala heye şixul heye. Wê bê kirinê. Lê wade hakî êdî cî tune ve şixul hemû tişt hate kirinê êdî sekiniye wê bisene. Em bê çi hat lazim e wê bê kirinê. Tiştê mayînê wekî wê bimîne wê tune ve. Hemû tiştê jî bê kirinê. Çimkî niha ez zanim wekî dîsa hêkelek tê çêkirinê. Hêkelê Hesinê Hesenê Hewêriyê tê çêkirinê. Wê gele tiştê bêne kirinê. Hetanî cî heye Çiqa ewa wê heye, şixul heye wê bê kirinê. Fatma ser xilasbûna xeberdana me gelek tişt têne gotin. Yanî hergeh em binêrin hinek kes înformatiya bal wan tune ye û bona ziyaretê, rex ziyaretê hinek dibêjin niha ye, hinek dibêjin niha ye, hinek dibêjin kes tune ber ziyaretê yanî cimat tê kes tune wekî ew Qebûl kin wan kesa. Hûn ê çi bêjin yanî ew xeberdana Na ew xeberdana ew timê jî wê heve çimkî ew meriyana wekî batana vira wekî bêne ber ziyaretê wê esas zanibe meriv hene ber ziyaretê. Ew merivana nehatine. Tê bîra min çend sal pêş de tu jî ew ê ew ê haş pê hey camêrekî Remoşê ji Svêrloskê Got wekî navê ziyaretê danîne Lalişa Nûranî nizam çi, ew camêre qe natiye ber ziyaretê. Issa bû em rastî kurê me tawî hatin ku rapê wan bû. Vira tê bîra min te xwe ji da xeber dan. Ew camêrî got, ew merivê nehatiye ber ziyaretê, nizane quva Êzdî te, quva Heretmêra ya Melekî Tawus e. Ewa Lalişa Nûranî xwe ketiye devê wan a û yê nehatiye ewa dikare bêje lê ewî tê ber ziyaretê, ew dî zane hukmê ziyaretê ewa ew kubara ewa ziyaretê dilê wî kubra ziyaretê dilê wî de ye. Ew nikare her re tiştekî derew xeber de. Hinek ji hene wêsa xeber de. Niha zanî çane em vira Êrmenistanê em wade da jî tê bîra me nayê bîra me bavê me mezinê me kalê me digotin wekî em hezara sala 73 ferman bû çaxê 74 ji teze dest pê bû em nava Kîja miletî jîne em wisa em qir kirine. Em sed salî vira hana dewleta Şêwrê bû, hana dewleta Sovêtê bû, nava Êrmeniya de em jîne ça bira. Ewan camêran ne em bêjin dawa tiştekî me kirin ne jî me him qirarê xwe dane derbas kirinê, em ser nav namûsa xwe bûne, em ser xwe sekinîne, yekî me re tişte negotiye. Niha dive yek jî hinekî xirab sava wana xeber da, em wan giliya em cimhet gerî. Merivek îro nikare dewsa miletekî dewsa hezar merivî xeber de. Ew hezar meriva dikare sava wî merivî xeber de. Lê ew meriva nikare sava ne cawdariye ne jî cimetê te kifş nekiriye, min kifş nekiriye ki ew sava min rave xeber de. Ewa şaşiya wan cihala ye, wan meriye wekî em bêjin em Hayastanê, Êrmenistanê em dijîn zaf baş, em ser xwe bûne, em bindest nêbûne. Ne ewana nêzikî namûsa me bûne, ne em nêzikî namûsa wan bûne, ya lape mezin ew e namûsa me cida biye, ya duda jî dive em bêjin xirab hene. Nava Êrmeniya de jî xirab hevin, nava Êzdiya de jî hene. Wekî nava Êrmeniya de mîlyoneke du hev hevin, nava me Êzdiya de wê pênc hev hevin. Çimkî em dibînin miletê me evra em curekî baş xe. Ap Miraz gelekî razî ne bona xeberdane. Em wera serkeftinê dixwazin, wisa jî demekî nêzîk vênekî hemû şixulê we xilas bin, hûn jî hinekî hêsa bin. Yanî ev çend sal e hûn bira xizmetê dikin. Rastî jî xizmetekî mezin bo na êzdiya dikin. Hûn tişta nake em me borc in, eva borcê mezin e stûyê me de em gerî bikin ewî borcê eva borca yê milet e. Ewa nek tenê em bêjin bêjim sava malbeta xwe em dikin yan sava malbeta we dikim yan sava laliştîvê dikim yan sava eva eva borca me daye stûyê xwe sava milet tê bîra min reme ruhê Mîrze ve Mîrze çaxê serê ser bêmê ew ê wê wî çaxê dî çû Mîrze çû ber rema Xwedê pey re serê xwe ber milet xar kir got eva ziyareta hate çêkirinê ez pêşkêşî miletê xwe dikim. Dikaribû gota ez pêşkêşî Laliş TV'yê dikim, ez pêşkêşî malbeta xwe dikim yan pêşkêşî kurê xwe dikim. Lê na got pêşkêşî milet dikim. Eva bextewarîke mezin bû temamiya milet re û eva sava milet e. Em borcdar in sava miletê xwe bikin. Bel temaşanên hêja gera me li qeza Armavîrê berdewam e. Em ber ziyaretê bûn hinekî pêş de paş em hêdî hêdî berê xwe didin ber bi merkeza Ermenistanê Rewanê, paytexta Ermenistanê. Rêva em sekinîn bal avayîkî kîjan tê navkirin bi zimanê Ermenî Arev, zimanê me jî Tev yan jî wek nîşanga Şems. Em bêjin ku ev ava ya Êzdiya ye, vir derecê baş têne derbaskirin, nanxaneyeke ku hatiye avakirin. We re jî tixmînan wê nas be bal ku çend salên xilaziyê, çend salên dawiyê xêr xêreta ku ber ziyaretê de hatine derbaskirin, tuafa Êzîd bû, quba Êzîd yan çarşema serê salê bû, bona mêvanên qedirgiran vir texte dihate hazirkirin. Yanî em dikarin bêjin qapîkê Êzî ye. Serçavên me hatî. Ez xaxa yê Arcaxê bûme. Niha navê gund hatiye guhastinê. Arêvîk. Ez xaxa bendûrî me. Kurê zirbe me, zirbê Emir, Emirê Sinco, Sincê Elo, Eloyê Ezam. Ez navê kalkê xwe gişkayî zanim. Îja wira lawkê me Êzdiya gundê me gundê Êzdiya Giran du qebîl hene. Bendûrî yek jî Kaşîniya bû. Kaşîniya hene. Na dîsa gundê me dan. Te êdî nî na gi çûne Ursê tê. Kê çû kê vira ji ma em xwe vira mane. Erê gundê me jî gundekî baş biye, me cînartiya me baş biye. Ça heta niha malek in, ser hev in, ser şîn şayê hev in. Û pirsa me pak e, baş e. Hûn vira çi va mijûl dibin? Mijûliya we çi ye? Yanî çi bûye pêşê? Ez xwe xwe tîva heftê çara. Ez ji gundî derketim. Derketim hatima Mêtsamûrê, Atomnî, stansiyayê. Erê. Ez hatim neferê min jî gagoyê min bû. Hela du zarê min bû, nêdî? Erê. Qîz du kurê min in. Tazî ez çi serê te bêjin birên min. Em hatin evra xwe re dide birin. Ez orda wê de Ursê tê çi şeher nema ez Ursê tê geriya me. Erê. Tê Xopanê, Kamandîrokê, Rastançe ez dixebitim heft sal ez xebitîme. Ez çûme Kamandîrokê jî to heta Yewropa jî em birine. Ewropa yekî û naqas ger yani Ewropa, Rusya çira zivirîne Ermenistanê? Ermenistan Ne na min hez nekir. Ez kî derê ji bûme min hez nekir. Em ê ji miletê orta baş nî dûra min nehat. Ez xwe hatime vira min nehişt wekî neferekî min derkeve Ursêtê. Min got hûn tî dibin vira tî bin, birçî dibin vira birçî bin, têr bin vira têr bin. Ermenistan baş e bona îsê? Ermenistan zaf baş e. Kê zana kê nizane ewa çend sal e di heftê çara de hesab ke heta niha ez vira Mêtsamûrê gişk me nas dikim çûk mezin. Yekî negot em wekî sozê xebera tu hay hay em bêjin xirab negot neydi. Erê em xwe re didebirin. Xwedê şên ke Hayaslanê. Ne na kê çi dike xwe dike, xirabiyê dike xwe dike, qenciyê dike xwe dike. Êdî. Erê birêm. Ji benda girêdaye. Ji benda girêdaye. Erê baş bî wekî wê baş bê ne takî tu xwe xirabiyê bigrî wê vegirî ama mêrka çiqa xirab e. Ez mart nîşkan vat mart wê bêj. Ez birê xwe re bêjim em hat nevira xwe re dijîn jî me dest pê kir eva çêkir. Sawa me tenê nîne. Sawa Êzdîxaniya min e. Sawa Filistaniyê ye. Sawa Ermeniyayê me, birê me ne gijî, hizkiriyê me ne. Baş e, baş e, ez ev razî me ji fila ji Hayastanê ez xaxa. Hinekî ewa nexweşî ketiye îsal mîsal bîna me teng bîye. Ew xirab e, ew xirab e. Birê min wekî yek tişerama Xwedê a vêsê min re tilê dane kurê Mecîd Elîxan ji Krasnodarê çiya Remê. Erê wele çiya Remê. Hêsir çavên min hatin birê min. Mecîd pêş de mîsteristê Karawarîça Dêrê bû. Kê wê wê nas bikin, gijê gişkê jî nas bikin Mecîd. Îja sewa Elîxan çavê min kor be sewa Elîxan. Destê me nagijê de birê min. Ew ew xirab e. Yek cîgê rûdaniş pêş de tasek hildida digo go Xwedê dinyayê edlayê edlayê bide. A edlay ev e wekî dinyayê de edlayê hebe hemû derece ji vê re gotinê birê min. Apo lê bira we behs kir tev Ermeniya baş in cînartiya we baş e. Em zanin ev cîkî wisa ne ku êzdî jî gelek tên diçin. Yanî êzdî evî qezî nehiyê Armavînê. Helê qetî we çan in tevî êzdiya çûyîn hatin Baş in gijî gijî birê me ne, gijî kurê me ne, gijî eskiriyê me ne, gijî hevalê gagoyê min in, gijî me nas dikin. Ava Hayastana êzdîxana gijî jî nas dikin. Wê pêlê yek hatiye vira dibêje divê Hûn gula miletê xwe yî. Min got sawa çi gula miletê xwe yî? Çimkî divê mertî can we heye. Wekî tu ji xebera daweta can we dive, divê ça meriyê şikestî qurebûn dora wan tune. Isa jî heye qurebûn dora me tune birê min. Abcan yanî tomerî Ermenistanê diger û Ermenistan ne hemû dinya kî derê êzdî hene pirsa êzdiya dikin dîrok wan dipirsin. Hinekî halê wan dipirsin, aboriya wan dipirsin. Sa jî îro bûne mêvanê we û temamiya Êzdîxanê niha we temaşe dike. Gelo giliyê we çi ye bona Êzdî? Hûn ê çi bêjine cimata me? Topraxa dinyayê de çiqa Êzdîxane heye? Ez heyrana serê gişka me. Kê na xirabiyê dike xwe dike, qenciyê dike xwe dike. Baş bin hev re, ço qedir bin, hirmet bin, siyanet bin. Pişta hev bigirin. Heyrana serê gişka me. Bira bê qeziya bê neziya bin. Ev nexweşiya han jî bira Xwedê avekê ser vê nexweşiyê de ke ev nexweşî ji orta benda de bê xilas kirinê wekî em rî hev bibînin birê min. Na yek diçe remê ne şêx e ne pîr e. Nikarî herî birê min. Ev ew çetine me yara. Temûcan tu ser çavê birê xwe re hatî. Kîjan xêra Xwedê bike, Xwedê me bê hev neke miletiyê de. Em miletê Êzdî miletekî baş, miletekî nexş, nexşê wî zaf mezin e. Pê şemsê xwe, pê ça divên teva xwe, şemsê xwe tê naskirinê nava dinyayê de. Eya min bavê xwe tevî birê xwe me nê danî wekî em tiştekî sava Êzîdê miletê xwe, sava xwe, sava miletê fila Ermenî em çêkin. Navê ji me danî tev. Holde ve nehatiye navê wê sava tevê. Şems. Em jî Arif. Çêkiriye sava rasta çêkiriye sava kara xwe, sava bîznêsa xwe. Lê me çêkiriye sava miletê xwe. Ez serê xwe sava miletê xwe hor dikim. Ez merîkî zanî çi re ça bavê min digohêje merî ne hastarak merî ne pê xwedana xwe em pêş da çûne. Ev ev avayî çaxê we çê dikir problem bona we çê nebû bes xeberî hikûmet bêje na çê. Na wele na hele hê Daha baş. Kê dihat digot zanî çi çi kêmasiya te heye file ermenî em ya lê te bikin. Tê KHK pê dibe, tê Mars pê dibe, vira ser rê ye dihate kifşê wekî em tiştekî baş dikin. Dihatin digot nav çi ye me digot cê dawetê ye, cê şayê ye, şayê xwe bi milet bike. Wana şad, em şad bûn. Digot em em çi alîkarî ya lê We bikin. Me digot zaf baş e, normal. Zaf baş. Problem Problem na. Ev dokument çêkirine. Na na na. Problem na. Tişte hemû tişt baş biye. Şikir bala Xwedê ewa tîva 18 virdatir dîsa hê daha baş biye. Em niha êdî derbazî zalê bûn, em dibînin gelekî bedew çêkiriye, gelekî yanî derecekî ser derecekî bilind hatiye çêkirin. Dikarin nekî behs bikin çend kes dikare vira dereca xwe derbas bike yanî bona çend kesî stol tên danîne? Vira birê xwe re bêjim Têmûr can 538 merî tê têne rûştandinê. Erê. Pê 12 ator e. Lê wekî bibe 13 ator nekî zêde dibe. Bêje 40 merî zêde dibe. Eva em dikarin bêjin hema bona Êzdiya ye. Çimkî em dizanin daweta Êzdiya gelek gelek. Daweta Êzdiya jî zaf zaf bûne wira me esa ew kiriye wekî çêkiriye jî sewa Êzdiya ewa sewa Êzdiya me çêkiriye rast e. Lê min disa çêkiriye wekî govendê Êzdiya jî dorê Yani ew jî we hesab kiriye. Hesab giş giş hesab kiriye. Bira em dizanin wekî Êzdiyê me bes xeberê ez hildim ser Ursetê yan Ewropayê gelek ser problema disekinin. Min diçin restoranê Rûsa be yan miletê mayîn be yan Ermenistan jî dixem ev pirsa hebe xwarina wekî çê dikin de bovir hene ne ke wekî ew xwarina hazir dikin henî problem heye bes xeberî êzî me em zanin goştê goşt hene wekî naxwin yan fincar heye wekî naxwin ew tiştana vira çi hûn dikontrol dikin? Kontrola me ew ê rojê tê kifşkirinê hemû yalî va ez birê xwe neferê xwe kurê xwe. Gişt kontrol dikin wekî goştê herêm nekeve vira zalê de antanapês dikeve nekeve kuxnî. Tenê goştê bex kebab in kê çi xwest wisa bi cûreyê. Lê yê herem ew ê rojê kacî gerişkî nahêt nakeve vira. Hûn hûn xaxa vira yanî hemû bin kontrola. Em in erê em kesî me vira em xaxa jî menajer in dîsa xeva çîne ser xeva ça diçin tên em in. Yanî hûn Erê. Bira em dibînin yanî wisa çêkiriye wekî înfrastrukturayê baş e bes xeberî rengê wî ye, îşqa wî ye, bona dîmen girtin erê vîdeo girtin hemû tişt baş çêkiriye bona sazbenda cî heye. Sazbendê êziya jî gelek in yanî dawetê êziyekî derbas dibin. Eleqetî we çêbûye yanî hûn ça xayê ev restoranê û sazbendê êziya wekî bes xeberî Hev re bixebtin yan alîkar bin wana re ewna jî bona we alîkar bin ew eleqetî we çêbûne? Bûne erê zaf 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 cî bûne vira lawikê me êzdiya timê jî hatine vira derecê xwe derbas kirine ewa wê vira min isa kiriye wekî sava muzîkan te jî bes xeberê akustîka wê erê pê zimanê me nizam çi rasttir dibe akustîka erê erê rind dibe kê jî hatiye vira ewa wê normal biye dengê wê zaf rind biye. Em ser xitmê bêjin wekî cêvra gelekî başê bona çi jî ziyaret rexta me. Yani dawetê me ziyadê me gelek caran temaşe kiriye dişne ziyaretê û têne vira. Yani nêzîk e, nêzîkî ziyareta me. Ew tişta jî we hesab kiribû yan cî Ew tişta jî hesab kiriye min rengê we jî çaxê me ha reng dikir remonçik dihat reng dikir me digot zanî çi navê te ve baldeva nava navê baldeva Arif çî. Rengê we tê kifşê wekî qîçikbûna wê jî heye. Germbûna wê jî heye. Meyî germ dibe tê de.